Wekî hûn dizanin piştî bêtirî du mehan ji betlaneyê Parlamentoya Tirkiyeyê îro hat vekirin. Serokomarê Tirkiyê Erdogan axaftina vekirinê ya meclisê kir û yek ji mijarên di rojeva wî de pêvajoya aştî û civaka demokratîk bû. Erdogan diyar kir ku di nava salekê de gavên dîrokî hatine avêtin. Dewlet Bahçelî wekî mîmarê pêvajoyê bi nav kir û spasiya wî Dem Partî û şandeya Îmraliyê kir. Erdogan bal kişand li ser fesixkirina PKK û şewitandina çekan ya koma gerîla û got, Em dizanin ku pêvajo gelekî hesas e lê ji destpêkê de ew erênî lê dinerin û ji bo vê jî hewldanê dikin. Erdogan diyar kir ku Komîsyona Hevgirtina Neteweyî Xwişk Biratî û Demokrasiyê piştî ku pêşniyazên xwe kir, di encama nîqaş û li hevkirinê de wê qonaxeke din dest pê bike û dibêje, Vê komîsyonê jî nîşan da ku bi çekê çareserî çênabe, her tişt di çarçoveya rêzgirtinê de dikare bê nîqaşkirin.